Lîstikvana Cîran Cîran, Pîra Gulîzer, ew jî bi wê nexweşîna vîrusa koronayê ketibû, vê tûşa Covid 19 ketibû. Elhamdulillah têkoşîna xwe ya dijberê vîrusê em bêjin serfiraz bû. Têkoşîna xwe de jî êdî hate astekî. Rewşa wê ka ez bêguman hem ez gelekî meraq dikim, ez bawer im jî meraq dikim bê ka rewşa wê çawa ye. Niha dengê em diçê. Pîra Gulîzar. Ka ez te bivînim lê. Merhaba. Merhaba ser sera ser çava. Ka tu kamera xwe ha ez hinek dijî te bivînim. Ha hinek serê wê deyne xwarê. Tu çawa nê zaf derbasî be. Ez baş xuyanî dikim an na? Tu baş xuya dikî. Te Dem baş ji bo ji te û temaşevana rim. Xwedê ji te razî be. Pîra Gulîzer ez ez dixwazim ana ji ber ku ez bawer im niha tu li malê tedaviya te li malê dewam dike tu ji nexweşxanê derketî niha malê dewam dike îro roja niha ye ez bawer im piştê vîrusê. Ka tu ji me re bêje tu te çawa vê vîrusê Te têkoşîna xwe te çawa te wek bêjin tu serfiraz bûyî? Yanî bi rastî gelek hevala jî ji me pirs kir digot te çawa bi vê vîrusê girt te heqe tu li xwe miqate bû, tu li malbata xwe miqate bû, tu li zarokê xwe miqate bû. Me girt yanî bi şikilkî ket mala me çawa hat ez jî nizanim ya ji poşetê marketê hatin ya jî êgir çûn îş û hatin malê ji wan hat bi şikilkî ket mala me. Lê divê bi rastî jî mero li xwe miqate bi, li zarokê xwe miqate bi. Bi rastî ez li der û dorê xwe jî dinarim hinek însan hinek pir ditirsin hinek hindik ditirsin. Yanî divê mere tedbîrlî bi. Û hay ji xwe hebe ku em bi ser bi ser vê nexweşiyê karibin ji vê nexweşiyê karibin xelas bibin. Yanî gava min ev ez bi vê nexweşiyê ketim çar roj laşê min germ dibû û serê min pir zing zing jê dihat ez karim wê bêjim. Yanî ev damarê serê min hindik mabûn ku biteqiyana. Wisa êşek zêde. Bi min re mîgren jî hebû. Min digot belkî mîgren e ne tiştekî din e. Lê êşek ji mîgrenê hîn xerabtir û ricifandin ji xwe tê laşê me re di vê wextê de. Çar roja me re wisa yî di hundir wan çar rojana jî tu dibê qey tirek li te ketiye û movikê canê te yek sax tune ye. Wisa canê te, movikê canê te, hestiyê te gişt dişewitin agir pê dikevin. Tu wisa qet nikare destê xwe bidî canê xwe. Wisa çar roja wisa dom dike piştî çar roja xwe bera nav kezebê dide. Gava xwe bera nav kezebê dide nexweşîk mero bi rastî bîskadin te pir anî ziman. Kronîk nexweşîk wan hebe hepî yaş zêde zêde bi hepî tadê tesîrê li wan dike. Ez jî astim min re hebû kronîk nexweşî zû de min re heye. Ji bo wê hepkî tesîr li canê min kir lê min nizanîbû ew şew bi ji ber ku hîn yanî hîn ev nexweşî zêde zêde jî bi çîk nebûbû yanî berî wê malbata min wan ew jî pê ketin ama min digo wan digo şew bû min digo na na welleh ev wek koronayê yanî ev ne nexweşek nexweşîk normal e. Belê belê. Wê çaxê test mez jî tune bûn lê hêdî hêdî min di ber xwe da û piştî heşt ro qediya ez çûm nexweşxanê ez hepkî dereng çûm bi rastî ew jî ji ber çû ji ber ku min digo em li malê rûnên wê biqedi yanî ew şew beke wê hêdî hêdî belkî derbas belkî şaşî bû. Ji ber ku hundir nexweşxana jî tije bû yanî ez min nedixwest ez herim wir jî tirsek jî dilê min de hebû. Lê ew jî şaşî yanî divê wextê nih li canê me belkî ev deneyîmik bû ji bo min ji bo wê ez ji temaşevanan re bêjim bira wek min nekin çawa germbûn li laşê wan derket bira herin nexweşxanê. Ji ber wê zû En azında dest bi îlacê xwe dikin, dest bi yayê razînin, yayê li malê tedawî bibin. Piştî ez çûm nexweşxanê îlac dan min gotin her malê û van îlacê xwe bixwe di hundirê kezeba te de birîn heye û bûye zatûre got. Werhasil bi çend roje îlacê xwe xwar û got ku testa min jî kirin ji xwe, got testa te pozîtîf e em ê ba te kin. Testa min pozîtîf derket, min rabû telefonî nexweşxanê kir, got ku de nêzîk bi tu kare here wê nexweşxanê. Ez çûm nexweşxana gidin û el wir razam min şeş roj xwe tedaviya wê 5 ron e. 5 roja tu wan dermana dixwe zêdetir nadin te. Li mal jî be li nexweşxanê be jî 5 roj in. Pîra Gulîzer te 5 roja te wan dermana xwar. Te ana elhemdulillah te niha tu li mal dayî. Ji ber ku li malê de zarok jî hene, ez bawerim me me do me xeber da te got zilamê min jî bi vê ewkê bi vê vîrusê ew jî bi vê şewbê ketiye. Lê rewşa wê ji ya te baştir e ji ber ku ew nexweşîneka kronîk tine ye. Ca hûn li malê hûn çawa dikin? Nanê we kî çêdike, paxijiyê kî çêdike, hûn çawa xwe muhafeze dikin ka tu behsa vê yekê bike ji me re. Ya niha em 5 heb di malê de bi rastî her yek bi şikilkî vê nexweşiya derbas dike. Mesele zilamê min ser niga derbas dike. Ez min zêde zêde yanî zêde çêbû ez nexweş im. Îro du ro ez xwe baş hîs dikim wego hêdî hêdî sinyalê baş tên min. Lawkê min ê biçûk 12 salî ye. Anha ji Sağlık Bakanî berî ku ev ter biştexilim du deqa telefonî min kirin. Gotin mixabin ew jî pozîtîf e û hepkî ez wisa xemgîn bûm dilê min bihurî lê tişt nabe wê derbas bi ciwan in wê hemû tişt baş derbas bibin. Yanî di hundir malê de jî divê bi rastî bar pir li ser pişta me yî divê em li xwe miqate bin. Yanî tenê ne em ji derve ji me re bêjin çi em wê bikin divê em berê em Em karin çi bikin? Min e gava ji min re gotin ev nexweşî bi te re ye. Hîn la ji min re gotin bi te re ye, ji layê min re mesele ê wî jê re negotin bi te re heye. Wî xwe xist odakê, min xwe xist odakê, zilamê min Yanî we tevdîra we pêşiya ew kê de girt? Pêşiya ku ew ê îlan bive, test bive we pêşiya wê de we tevdîran girt. Pîra Gulîze ez dixwazim wisa gotineka dawî tu ji min re bêjî ji ber ku Wextê me jî wisa em baş bi kar bînin. Wisa ê kesên ku li me sêr dikin. Wisa öneriya te çi ye, pêşniyaza te çi ye kesên ku ji ber ku rola te jî ê axtiyara bû, te li malê her tim tu nexweş bû ji xwe. Ca kesên axtiyar in, kesên ku bîna wan teng dibe li malê ka tu çi ji wan re dibêjî, dixwazî bêjî? Wisa bi kurtasî ha. Bira tedbîra xwe bigirin, bira paqijiya xwe bikin û bira li mal yanî ne ji wan re bêjin dernekevin ji derve, ew bira dernekevin, bira ew hay ji xwe hebin, bira nekevin gunehê însanî din. Yanî tu tu derke hayê wan ji wan tune, hinek nexweş in qet hayê wan ji wan tune û pozîtîf in û derin marketa, derin ezilxana, derin dera û dikevin gunehê însanî din. Bira hay ji xwe hebin, bira ji bo wan îxtiyara, ji bo wanê nexweşiya wan kronîk. Bi rastî jî ev ne lîstikek şanoyê. Divê em giş bi hev re çi bar bê ser pişta me em wî barî hilgirin û bi hev re temayî. Yanî bi rastî jî ev nexweşiya min e, lawikê min 12 salî ye. Ez nizam bay ez ketim yani her yek em yek yek zarokekî min 32 salî yek 28 salî yanî vana Bifikir ev nexweşî bi rastî jî dibêjin ya gotinek hevaleke carke digot ne hakîm û ne sawcî û ne feqîr û zengîna nazike bi rastî jî ev nexweşî kesî naz nake ji derve yê û li xwe miqate bin hay ji xwe hebin. Xwedê ji te razî be. Gelek spas dikim ji bo ku tu beşdarê weşanê jî bûyî. Xwedê şîfa xêrê bişîne ji te re. Elhemdulillah bi te pir baş tî. Ez di vê qenaetê de me rojên pêşiya me de ez ê îndê ser rûyê te jî ez ê bibînim. Vî qasî bi xatirê te sibê ku wextê te çêve sibê jî ez disa dixwazim bi te re dîsa wisa hindikî bêjim. Te tişkî bêjî? Ez dixwazim tiştekî kim jî bêjim ji bo heg wexte bi ez spasiya xwe yî mezin ji bo hevalê xwe gişa dikim bi rastî vê demê giş li ba min bûn û hebûna xwe dilê min de çêkirin. Dermanê herî mezin ez vêya bêjim şermînê ji mirşan ji Pîra Gulîzar re. Dermanê homeopat pir ji mirşandin ez spasiya xwe ji vir jî ji bo wê dikim. Ser sera ser çavara. Vî qasî vî qasî bi xatirê te em ê dîsa em ê bi hevdu re xeber bidin. Pîra Gulîzar temaşevanê nêja ku xwişka Faxrî ye ew jî vîrusa koronayê têk bir.